Xêr werin em besin. Her nefes, her nefes, dewr û dewr ya me ya. Welat çaverê bendewarê me ya. Ji destpêka şerê Sûriyê û ta roja weke îro, bi sedan grûp û artêş hatin damezrandin û herdem nakokî û milmilanî û şer û pevçûnên wan li hember hev hebûn û bi hev diketin û bi rijandina xwîna Sûriyan tu kes bêpar û tawan û gunehkirin nebû. Bi tenê hêzek Kurdî di nav hemû hêzên li Sûriyê de destê wan bi xwîna Sûriyan de nehate gevzandin. Ew jî hêza Pêşmergeyên Roj an ko Leşkerê Roj in. Hêza Pêşmergeyên Roj hêzeke Kurdî sade ye, tu têkiliya pêkhateyên din tê de tune ye. Ji keç û kurên Rojavayê Kurdistanê pêk tê, ji xelkê Efrînê bigire ta Dêrika Hemko û ji destpêka şerê Sûriyê berê xwe dane Herêma Kurdistanê û nexwestin destê wan bi rijandina xwîna Sûriyan de were tomarkirin û dîroka wan reş bibe. Lewma xwe dane hev û li Herêma Kurdistanê bi serpireştiya Serok Mesûd Barzanî ew hêz hate damezrandin. Piraniya wan pêşmergeyan ji artêşa rejîma Sûriyê veqetiyane û di kuştina xwepêşandaran û rixwandina mal û dizîna milkên welatiyan li Sûriyê de beşdar nekir û red kir. Herwiha beşek ji wan ji ber sedemên cuda cuda wek sedemên siyasî û civakî neçar bûn ji herêmên xwe li Rojavayê Kurdistanê derkevin û tevlê wê hêzê bibin û beşek din ji xelkê sivîl weke xwebexş tevlî pêşmergeyan bûn. Ubeydullah û Abdulselam ji xanê wergirtin peyam wergirtin peyam. Ubeydullah û Abdulselam ji xanê wergirtin peyam wergirtin peyam. Wan fêr kirim wana mezin. Hêza Pêşmergeyên Roj di duwazdehê Adara sala 2012 an de hatiye damezrandin û di gelek xolên rahînan û perwerdekirinê de beşdar bûne ku bi şêweyekî akademî li ser pêkanîna hemû corên çekan, sivik, nîvgiran û guran hatine fêrkirin. Hejmara wan derdora 7000 pêşmerge ye û gelek efser piştî beşdariya wan di xulên efseran de bi serpireştiya efserên biyanî yên pispor derçûn û cihê xwe girtin. Di gelawêja sala 2014 an de dema êrişa hovana ji aliyê rêxistina Daişa teror de hatiye ser Herêma Kurdistanê, bi dil û can û bi lehengî û girnasî û qehremanî bi hevşanên xwe yên hêzên pêşmerge re beşdarî di şer de kir û berevaniya xaka Kurdistanê kir û destanek di wî şerî de tomar kir û hêşt ku navê xwe di dinyayê de belav bibe. Di cotmeha sala 2017 an de dema çekdarên Heşda Şe'bî êrişî Herêma Kurdistanê kiriye, dîsa hêzên Pêşmergeyên Roj xwe ji hêştina di beşdarîkirinê di wî şerî de nekir û destanek din li Rebîa û Zumar û li ser sînorê di navbera Rojava û Herêma Kurdistanê de tomar kir û mil bi mil bi fermandeyê hêzên taybet ya Pêşmergeyan birêz Mensûr Berzanî nehêştin ku dijmin bi bostekê berev xaka Kurdistanê ve were û ta roja weke îro dirûşm û sumbila li ser sîngê berêz Mensûr Berzanî navê Pêşmergeyên Rojava li ser e. Ji ber ku bi çavê xwe xweragirî û berxwedana hêzên Pêşmergeyên Roj di şer de dît. Herçend ez bipeyvim ez nikarim qehremaniya wan bibêjim ku çend qehreman bûn û çawa bergirî kir axa Kurdistanê. Îhtimala zor li lêre hîn nezanin ku çi şerekê qurs bû. Bawer bikin şerê du dewleta eger du dewlet şerek bên her wesa dê qesra topayê te kirin bes ew birayê me yê pêşmergeyê Sengerê bergiriyê de şêr bûn, qehreman bûn û mecmuayekê birayê me nûke înşallah yê li biheştê û. Û herdem bi serbilindî û serefrazî dibêje ku ew endamekî hêza Pêşmergeyên Roj e. Heta hin qebûl dikin ez pêşmergê leşkerê roj û me ve disînim. Her wextekê her wextekê şim ku ew şeref li min wergirt ku ez pêşmergê leşkerê roj nebim, hin xwedî lê vekin, nexwest lê ve nakim. Bi dehan ji ciwanên Kurd di wan her du şerên navborî de şerên Daiş û Heşda Şe'bî de canê xwe kirin qurbaniya xaka Kurdistana pîroz û şehîd bûn û bi beşdariyeke mezin ji xelkê Başûr xatir ji wan pakrewanan dihate xwestin û bi sîngekî fereh û bi şanaziyeke serbilind li Rojavayê Kurdistanê pêşwazî li termên wan dihate kirin û li nav xaka xwe de bi xak dihatin spartin. Herwiha beşek ji wan pakrewanan ji ber dûrbûna rê li Herêma Kurdistanê bi xak dihatin spartin. Di sê Sebata sala 2019 an. û bi daxuyaniyeke fermî ji serkirdeyên Pêşmergeyên Leşkerê Roj li jêr navê Ji Kok bo Reseniyê Serkirdayetiya Pêşmergeyên Roj cudabûna rêveberî ji hêzên Zêrevanî ragihand û spasiya hêzên Zêrevanî li ser kar û xebata wê ji bo Leşkerê Roj kir û soza berdewamiya tekoşîn û xebat û berxwedaniyê da. Keç û kurên Kurd yên Pêşmergeyên Roj wekû çawa beşdarî di şerê mezintirîn rêxistin, rêxistina DAIŞ'a teror, herwiha şerê Heşda Şe'bî de kir, herdem radigihînin ku amade ne beşdariyê di berevaniya xaka Rojavayê Kurdistanê de bikin û dîroka Kurdî û ya Sûriyê bi taybet di çarçoveya salên borî de bi şanaziyeke mezin nivîsandiye ku bi tenê hêzên Pêşmergeyên Roj destê wan di kuştina Sûriyan de ji Ereb, Kurd yan pêkhateyên din de nebûye. Û herdem çekên wan ji bo dijmin rakiriye û di hizr û ramanên wan de ye ku tu carî di kuştina sivîlan de beşdar nakin. Lewma îro hemû miletê Kurd ji kal û pîr û keç û kur û mêr û jin ji Dêrika Hemko ta Efrîna Rengîn dixwazin ku ew hêzên pêşmerge werin û xaka wan biparêzin û destê xwe deynin ser wan herêman. Pêşmerge.